سروشتی پارێزگاها دهوکê yê bikêrhatiya bû bazirganî û geşt û guzarî û pêşesaziyê. Lê sererayî hebûna van sekterên girîng di siruştê parêzgeha Duhokê da hêla dibin hejariyê da ya sala 2018 zêdetir ji 8 sedê ye. Rêja betala rastaqîne abdirist. Tinê eger kertê taybet bêheta rêxistin helbet çendîn mifadê tê de hebin. Mifayekê delîvin karî de gelek zêde bin û bêkarî de gelekên bi tu ev jî dikartêkirina ka mubashir ser jiyana xelkî ket û jiyana hewlatiya ketin. Şilayekê dîve dahatê hikûmetê jî dê zêde bitin ji ber ku hikûmet dê zanitim şêweyekê rastaqîne ev kargehe çi kar dikin an ev kertê taybet ev kompanyayê ev kargehe çi kar dikin qazanca wa çend e her wisa baca wa dê çend bitin. Rêjeya kincîbûnê li Duhokê milyonek û 648,611 kesin û rêjeya 46 ji sedê gencin û hêzakariya heye. Lê ji ber hebûna qeyrana darayî û hebûna kirêkarên biyanî û vayrûsê korona kartêkirin li xelkî bûye. gelek bêkar nizanin dê çawa bi xwe daxwaza karî bikin. Yani pêtiviya bête diyarkirin, cihek bête dest nîşankirin, çi rêveberiya kar bîtin, çi cihekî bîtin, xelkek bête agadekirin ku ew bêkar biçin wêrê bi xwe daxwaza karî bikin. Wextê daxwaza karî jî dikin, xudanê kompanyê bi keyfa xwe xelkî neynît, an xelkî nedite karî. Divêtin hikûmet endaziyareke yê heta nûke teyîn nebûye yê bêkar e, ew kompanya pêtiviya endaziyarî bû, ew rêveberiya kar bû firê biketin û serfaz biket yasaya karî û dabînkirina civakî ser deriyê gelda biketin. Zêdetir ji 300 kargehên pêşesazî li parêzgeha Duhokê hene. Lê li dîv amarên sala 2017 yên rêveberiya desteya amarê li Duhokê. Rêja bêkariyê 14 ji sedê û rêveberiya geşepêdana pêşesazî li Duhokê diyar kir. Di bernameyê de ye pitirgirîngiyê bi denekertê pêşesazî. جمارا وگاوی تاتینا دامزراندین جوان 359 ساده وگاوی او کارگه دامزراندین یعنی داناینه داد مینتون 2 ساده اون اوت مولات سرطای مداینه کداب شیطان به مولات امیرت کارگه خوب داخل کردن هیچ دانه دانا بتن او کارگه دا بله سنتی اچم سر دانوات کم تدا اگه مدیتن 20 کری کارنت دا احتمال ایکی بیانی بتن تدا یعنی رجا پتر یمنه تدا کارت کن اگر پلانکا زانستی بهێته دانان û piştevaniya kertê taybet bihête kirin, dîr ji destêwerdanên hezbî û siyasî dê rêja bêkariyê û hejariyê kêm bît û dahatê giştî jî dê zêde bît. Ji Duhokê bû badînan, hatê Samê.